Li Midyata Mêrdînê pêşbirka kişkê hat lidarxistin, 112 sporvan beşdar bûn, dibistanên serkeftî wê bajarê Mêrdînê li pêşbirka herêmê temsîl bikin. Li Midyada navçeya Mêrdînê bi hevkariya Navenda Ciwanî û Midûriyeta Perwerdeyê ya navçeyê pêşbirka kişikê hat organîzekirin. 112 sporvan tevlî turnuvayê bûn û xwendekar bi hewl û xîreteke mezin têkoşiyan. Her sê xwendekarên ewil yên serkeftî wê pêşî li navenda Mêrdînê tevlî turnuvayên kişikê bibin. Kesên ku li wir bi ser bikevin jî dê li pêşbirka herêmê Mêrdînê temsîl bikin. Li gor rayedaran ev turnuva qabiliyeta xwendekaran zêde dike, baş û analîtîk difikirin. Em dixwazin ciwanê me li va dewrê yarişme va yarişme de ji xwe re bilêzin wa wextê xwe wilo derbas bikin. Ji bo wê lo înşallah etkinlik ji wê hê em ê çêkin înşallah. Û ji bo ciwanê me ê mektebê ku dixwînin xwendekarê me em satrancê em amade kiriye û ji bo ku fêmê we pêş bikeve û lîstikeke baş e. Em kêfxweş in ku zarokê me tên vê va turnuvayê wilo wextê xwe bi xweş derbas dikin. Xwendekarên ku tevlî pêşbirkê bûn gelekî bi kelecan bûn. Kêfa însanê tê zimanê yekî çê wextê wa baş çê em heta em ê boş nûnin ji xwe re em dilîzin pê. Xweş bû em hevalê xwe re lîstin. Xwendekar li bendê ne ku çalakiyên wiha zêdetir bên organîzekirin.